Roj baş Kobanî, xêr hatin bernameya Roj baş Kobanî bu araya Dilovan Kiko. Biçûka min, ev çîrok ya bajarê min e, ya bajarê Kobanî ye. Serê xurtên mê ciwan qisandin bi navê Îslamê. Biçûka min, ez hêvî darim ku tu bi kêfxweşiyeke mezin werî li vê dinyaya bedew û xweş de jiyan bikî. Available now on video on demand.